Di festivala filman an kîjan mafê mirovan de film li benda me ne. Festivala filman kîjan mafê mirovan ku ji aliyê koma dokumenterîstê ve têl darxistin çardê mehêl Stenbolê û li Amedê dest pê dike û heta 18 mehêl dome. Bernameya li Amedê bi hevkariya Şaredariya Bajarê Mezin Amedê û Akademiya Sînemayê ya Rojhilata Navîn li dar dikeve. Di festivala ku îsal mafê sewalan wekî mijara bingehîn eşkere kiriye, tê de çend belgefîlmên bi Kurdî jî hene. Belgefîlmên li ser sewalan, belgefîlmên li ser Lubnan û Filistînê, fîlmên Kurdî, cihên Stenbolê. Li Stenbol û Amedê li her du cîhan jî festival heta 18 mehêdî bidome û belgefîlm bê pere têne nîşandayîn. Belgefîlmên Stenbolê li Beyoğlu'yê dê li navenda çanda Fransız Aynalı Geçit, pera müzesî û postaneyê li Kadıköy jî li -10 bêne nîşandayîn. Cihê li Amedê, li Amedê jî belgefîlm li navenda Kongre çanda Amedê têne nîşandayîn.